Du dayıkın ku eşawan yeke. Di lîsteya Partiya Çep a Kesk de ji Partiya Kedê bûne berbijêrên parlamenteriya Antalyayê. Kurê Zohre Tedîk di encama teqîna dehê cotmeha 2015 li gara trênê ya Enqerê canê xwe ji dest daye. Dayîk dibêje eger bê hilbijartin dê ji kujeran hesabê kurê xwe li parlamentoya Tirkiyeyê bipirse. Gerçekten milletvekili seçildiğimde eger bêm hilbijartin ez dê destpêkê li gel pirsgirêkên jinan, ciwanan, karkeran, ketkaran û li ser pirsgirêka edaletê ya Tirkiyê kar bikim. Bi taybetî ez ê hesaba wê komkujiya li Enqereyê ku 103 kesan canê xwe jê dest dabûn bipirsim. Dayika Gülsüm jî kurê wê di teqîna Somayê de canê xwe ji dest daye. Ew jî dibêje di wê bûyerê de edalet pêk nehatiye û kesên hatine girtin jî yek bi yek hatine berdan. Artık insanları öldürerek... Êdî bila bikuştina mirovan kesek siyasetê neke. Ji bo jiyaneke baş em dê her behsa biratî bikin û tê bikoşin. Nizanim bibîzin anna lê em dê her dubare bikin. Em dê wan fêrî heskirina mirovan bikin ne ya pereyan. Partiya Kedê yek ji pêkhateya hevpeymaniya ked û azadiyê ye. Di lîsteya Partiya Çep a Keskê de dikeve hilbijartinê çardê Gulanê. Hevberdevka Partiya Çep a Kesk Çiğdem Kılıçgün û Çar ragihandibû ku ji sedî 45 kota dane jinan û dixwazin li parlamentoya Tirkiyê hejmara parlamenterên jin zêdetir bikin.